بۆ قسەکردن لەسەر سووریای نوێ و بە تایبەت ئێمە ئەمڕۆ جەخت دەکەینەوە لەسەر ئایندەی کورد لە سووریای نوێدا. گفتوگۆین پرس و باس و بابەتاکەین لەگەڵ بەڕێز عەبدولحەلیم سلێمان، ڕۆژنامەنووس و چاودێری سیاسیە لە قامیشلۆ، ڕاستەوخۆ لەگەڵمان دەبێ. بەڕێز عەبدولحەلیم سڵاوت لێ بێم، کاتت باش، سپاس بۆ بەشداریکردنت لەگەڵمان. سووریای دوای بەشار ئەسەد، ساڵێک بەسەر کەوتنی بەشار ئەسەددا تێدەپەڕێت، ئەم ساڵەی سووریا چۆن دەبینی؟ بەلێ ڕۆژ باش بۆتە و ji temaşevanan re ev salek giring e yani ev salekî dîrokî ji bo vî welatî bi dawîkirina bêtirî 50 salî ji hukmraniya dîktator ya ku malbata Esed bû û partiya Be'es bû welat bi rê dibirin bi awayekî tekane, bi awayekî stemkarî û herwiha binpêkirinên cûr bi cûr di derheqê xelkên Sûrî bi tevayî de û nexasim ji wan Kurd. Ji salekê û vir de yanî piştî ku Esed rûxan, ev rejîm rûxiya û desthilatek nû hatiye, yanî çendîn ku hêvî hene ku welatekî cudatir be ji wan deh salên borî ve, lê wilo jî metirsî heye, nexasim ku desthilata nû pêk tê ji wan kesên ê ku berê cîhadîst bûn, radîkal bûn, di nav xwe de grûpên ê ku yanî binpêkirinên mezin kirin derheqê Sûriye de û ji wan jî Kurd in, nexasim ku ew grûpên bi ser Tirkiyê ve bûn, dikarîbûn bibana destek ji bo ku binpêkirin û dagirkirina deverên Kurdî ana ew heman grûp bi hev re desthilata nû pêk tînin. Her wiha yanî berdewamiya yanî qonaxa veguhêz yan jî merhela întîqalî ne guncawe li gor li gor pêkhateyên Sûrî yan jî ku wek prensîpên standard ji bo çi qonaxek veguhêz di çi welatekî piştî rûxandina sîstema yan jî rejîma wî. Gerek ba ku ana ev qonaxa veguhêz bi awayekî cudatir ba, beşdariya pêkhateyan bi awayekî berfirehtir heba û rengê milmilaniyê ne wek ku ana em jiyan dikin, yanî em dizanin piştî ku desthilata nû hat bi kêmanî du komkujiyên mezin çêbûn li li Sûrî, yek derheqê Elewiyan li berava Sûrî her wiha li Siwêda di derheqê pêkhateyên Durzî de. Yanî bi kêmanî her yek ji wan zêdeyî 1500 kesî ji wan hatin kuştin, kesên sivîl bûn, ew bûn astengiyên mezin ji bo vê qonaxa a veguhêz her wiha ne yanî pabendiya van desthilata nuh bi hin daxwazên û pêdeviyên xelkên Sûrî bi vê veguhestina a siyasî ve dihêle ku metirsî li cî be. Başa. Berêz Kak Ebdulhelîm, Sûriyayê nûê چی بۆ کورد پێیە؟ تۆم باراک دەڵێ فیدرالیەت ولا مەرکەزی مەرکەز یعنی ئەڵێ ئەمە بە کەڵکی دەوڵەتەکان نەماوە نوێنەری تایبەتی دۆناڵد ترەمپ پێت وایە ئەم لێدوانە کاریگەری لەسەر ئایندەی کوردیش دەبێت لە سووریا؟ یعنی کورد derbarê têkiliyên wan bi Amerîka re hevparê wan sereke ne li ser erdê nexasim derbarê şerê li dijî DAIŞ. Her wiha Amerîka û rêveberiya Donald Trump û her wiha bi giraniya Pentagonê jî ew lihevkirina dehê Adarê pêk anî. Yani serpereştiya wan hat kirin. Bo wê yekê jî yanî ew lihevkirina dehê Adarê wek bingehek e ji bo tevlîbûna Kurda di di pergala dewletê de çi li warê eskerî û emnî de her wiha li warê îdarî û hikûmraniyê de bingehekê çêdike. Dibe ku birêz Barak yanî wek navbênkarek digere di navbera aliyên ê nelhev. Dibe ku carna helwesta bide li gorî rewşa wî yan jî. şert û mercên ku ew tê de digere lê stratîjiya Amerîkî di baweriya min de yanî li ser vî awayî ava nabe. Ji xwe yanî dewletek derve destwerdanê di şeklê hukm di dewletek din de çênabe bike yanî dihêlin ev ê yekê ew jî dibêje yanî birêz Barak jî dibêje ku ev şeklê ê ku xelk bigihêjênê ew ê piştgiriya wê bike yanî ê ku li hev bikin li ser. Û niha jî li Sûrî ne tenê Kurd yanî wê yekê didin pêş mesela ne navendîbûna Sûrî bûye yanî ew pêdewîstiyek dîrokî ye dîroka Sûrî de piştî ku bi 50 sal zêdetir ji hukmê navendî û yê desthilata stemkar ya Be'es ku birêve bir waye ku ew rewş yan ew şekil Yanî têkçûyî ne guncaw e ji pêkhateya Sûrî, pêkhateyên Sûrî re ê ku cûr bi cûr in, cuda ne, kulturê wan cuda ne, ne hemarengiya ku li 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 Sûrî heyî yanî wê yekê tehmûl nake ku ku sepandinek navendî hebe li ser vî welatî. Bo wê guncaw e ku nenavendî hebe li Sûrî ku nexasim ku yanî Sûriya niha a emro bi awayekî defakto cuda cudayî yanî ana bi kêmanî sê çar dever car de hene yanî her her yek jê desthilatek cuda ji a din heye. Çi li Swêda li başûrî Sûrî be yan jî deverên hikûmetê ne heta dawî û di bin kontrolê de yê aliyek heyî hîna ew grûpên ê ku bi Tirkî ve girêdayî bi awayekî yanî tenê bi nav bûyî yanî girêdayî hikûmeta Sûrî a nih di praktîkê de ew girêdayî Tirkiye ve Tirkiye hîna desthilata wê heye û her wiha Bakur Rojhilatê Sûrî heye. Lewra yanî ji bilî ku li beravê li aliyê deverên Elewiya yanî daxwaza wan eşkereyî ji bo nenavendîbûna Sûrî her wiha rengê federaliyê didin pêş ji ber ku deverê wan belkî dihêle ku federaliyek lê çêbibe deverê wan di çiyayên Elewiya de belav in ew li wê de ka û piraniyek wan jî li wir heye. Her wiha li Swêda jî wilo yanî li nav Duriziya û Bakur Rojhilatê Sûriyê ji xwe yanî bêtirî deh salayî nêzîkî 11 salayî yanî hikûmraniyek xwecehî tê de heye xwe birêve dibe serxwebûnek wê heye di aliyê stendina biryaran de û birêvebirina rewşên rojane her wiha yanî leşker û hêza wê ewlehî a taybet jî heye. Ji bo wilo yanî nenavendîbûn dibe ku derman be ji vê êşa ku Sûrî tê de jiyan dike ji bo ku stemkarî û navendiya xurt venegere vî welatî û dubare hikmekî diktator li vî welatî derbas nebe û çênebe û her wiha yanî binpêkirinên mezin jî derheqê Sûriyan çênebe û dikaribe pêş bikeve. کاک عەبدولحەلیم، وەزارەتی بەرگری سووریا دەڵێ پێشنیازمان داوە بە هێزەکانی سووریای دیموکرات، ئەڵێ پێشنیازێکی زۆر وردە بۆی هێزەکانی خۆیان تێکەڵ بکەنەوە بە سوپای سووریا. پێت وایە تێکەڵبوونەوەی سوپای سووریای دیموکرات کاریگەری لەسەر پێگەی کورد دەبێت لە ئایندەدا یان ئەو تێکەڵکردنەوەی پێویستە چۆن بێ؟ Belê yanî dema ku lihevkirina dehê Adarê hatiye îmzekirin ew yek ku lihev yanî tevlîbûnek tekamulî be, integrationek yanî wek dê razîbûna aliyan be yanî ne hilandin ne ku xwe fesix bikin yan jî xwe nehilin û tevlî wê bibe. Ji bo wilo yanî ev hebûna hêza Sûriya Demokrat wek kutleyek li ser hev yan jî biryarên wê li cî bin şeklê wê û karê wê ev ji xwe yanî destkeftiyek mezin e ji Kurdan re û ji pêkhateyên dîtir re yanî li li Bakur Rojhilatê Sûriyê ku ew dikarîbû yanî deverê rizgar bike û biparêze. Her wiha ev hêza ku ku hatiye çêkirin ew ne ji ber xwe yanî tenê hatiye çêkirin hevalbendê koalîsyonê jî yanî dibe ku biryara wê ne tenê ew dikaribe şeklê xwe yanî ew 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 xwe fesix bike yan jî ew ew dikaribe wê wî awayê rehet biryarê bistîne û ku tevlê bibe. Tevlêbûn prensîpê wê hene yanî. Hiqûqê sal ji binpêkirinan ji qirkirina xelkê çi ser distê DAIŞ be yan jî grûpên dîtir be metirsiyek bi cî cem xelkê heye nexasim Kurdan ku gerek hêza wan ser hev be û destkeftiya wan hebe li cî be belovacî wê yanî gerek ev destkeftî pêş pêş bikeve û bibe yanî bingehek ji bo ku Kurd ciyê xwe di dewletê bi awayekî rêzgirtî bigire, nexasim di di destûrê de, di beşdariyê di hikûmraniyê de, her wiha birêveberina deverên xwe bi awayekî nenavendî. Ji bo wilo yanî ew şêweyê ê ku dan û sendin li ser çêbûn ji destpêkê nexasim fişara Tirkiyê jî di vî alî de hebû, hîna jî berdewam e ku gerek xwe nehêle û tevlê bibe yanî. Ev yanî ne guncaw e ji bo rewşê û ser nakeve jî di nerîna min de. Lê gihiştin têgihiştinek hevbeş di navbera hev de aliyên hikûmetê û herwiha Hêzên Sûriya Demokratîk û bi beşdariya Amerîkî ya jî yanî nexasim birêz Admiral Brad Cooper yanî dikarîbû yanî ew lihevkirinekê çêke ku bi awayekî ku ev pergala a HSD li cî bimîne û tevlî bibe beşek ji Wezareta Bergiriyê lê xwe hel neke û dikaribe qewetek aktîv be. بەڕێز کاک عەبدولحەلیم سلێمان ڕۆژنامەنووس و چاودێری سیاسی لە قامیشلۆوە سپاس دەکەم سپاس بۆ بەشداریکردنی لەگەڵمان.